Ez li benda te bûm. Şevên dirêj, rojên êşbar, biharên har, havînên tehmsar, salên dijwar. Ez li benda te bûm. Tu bi xêr hatî. Çend şer, çend tofan qewimîn li ser vê xakê. Çend qiral, çend melîk ji textê xwe ketin. Çend mirov ji canê xwe bûn. Çend zarok ji dayikê bûn. Ez li benda te bûm. Ez li benda te bûm. Çend evîn, çend xiyanet, çend cejn, çend hilbirîn, çend govend, çend veqetandin, çend hevgîştin pêk hatin. Ez li benda te bûm. Tahtê pira Kemûkê hê nehatibû danîn, çerçî hê nefetisîbû, 12 lawên bad hê ji dayikê nebûbûn. Hê mîr bi hespê kimey da neketibû deşta Xezaliyê, ez benda te bûm. Hê ne barên siwarên xaçperestan, hê ne sawa oldaran, hê ne edaletan kurê Xetîb, hê ne siya şûrên Serdar Xalid da neketibû ser welatê min meya Farqîn, ez benda te bûm. Hê heft taxê bi endê aramî olan didan. Hê şîn da neketibû riya kal û pîra. Hê çavên jinan bi girî nedihat şûştin. Hê ji ber mirina ciwan bûkan xêliyên reş girê nedabû. Hê ewrên reş da neketibû ser leystikên zarokan. Ez benda te bûm. Hê li qada şer cendikên leşkeran nediriziyan. Hê Zerdeşt da neketibû şopa lêgerînê. Hê ji heft peyamnêrê re peyam ji esmanan nehatibû. Ez neda te bûm. Hê min nezanî tu kî, hê min te nenasîbû, hê min te nedîtibû. Wekî hezar sal e ez te nas dikim, bi hesret ez benda te bûm. Wek bi têgihiştina te ruhê min azad bibe. Evîna min, aramiya min, şevbara min, ez benda te bûm û tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî.